ئەم دبینن gelek ji van barûte ji Xwedê re nelazim min li ser van sosyal medyaş Kurdê me yê Rojava zimanê xwe dirêj kirine bê Kurdê Bakur beş Rojava derkevin, Kurdê Bakur beş Rojava derkevin. Wexta dema Efrînê Kurdê Bakur li ku derê bûn. Wexta dema Kobanê nayê bîrata wexta got Kurdê Bakur. Bazan sînora bi hezara sînor ew têlê wê wan sînora qetandin û çend ki ji wan li wê derê hatin canigorîkirin jî nayê bîrata wexta got dinya xera kirin. Dibê ji bona Qudsê rabin, rast e ji bona Qudsê rabin ji ber got bi milyona ji wan hene lê dûv şêx û melayê xwe yî xaînî xwefiroşin hêjî di lîstika wan şêx û mela de tên xapandin. Ava got melayan şêxê wan ava got şêxê wan xwe pê bişwê wê avê vedixwin. Wê avêkin çayê ji xwe re çayê pê vexwin. Heta lîka bêvila xwe got fiş bikê nava kinêkiskê wê dixwin. Tiştê got me hez kirî ji cemê re ê got bi heqaiq û wesaîq ji me re gotina. Rast e gelek ji wan hene lê teዕba wan welatparêza jî ji bîr nekin. Ew kesê got tevayê şervan abûn wexta got xweberdan Rojava bi dihan xortê Bakur got welatê me canê xwe dana. Wê teዕbî jî ji bîr nekin. Rojava ya her Kurdekî welatparêza. Rojava ya her Kurdekî got dilê îsa Rojavayê şeha. Rojava ya her Kurdekî got hat li wê derê şer kir û teዕba xwe kiriye Rojava. Ber ti kes ne wê qonderê neke devê xwe û zimanê xwe dirêj neke û ne wê wetaniyata li ser van malperalê nexe û nebê wela divê derkevin. Te di roja xîretê de baz daye qewat ersa te baz daye û tenha zimanê xwe dirêj kê te wilo ji Rojava kê wilo kêfata ji Rojava re tê tê Rojava bimaya û tê pîrka xwe kalkê xwe biparasta. Te pîr û ixtiyarê xwe li wê de hêştina distûyê yepegê û şervanê me de û te hatî vê derê wexta got qûnata teng bê ti gotinê te nemînin bala ber Kurdê Bakur ji nav me derkevin. Heger Kurdê Başûr bûna te nagot ber Kurdê Başûr ji nav me derkevin. Çima ji ber got nêta dilê te ez zanim çi ye, ez zanim tu çi dixwazî. Çima navkî qendîlî li ser wan e ev navê pîrozî xwedayî tu ji vî navê hazî. Tu xwazî vê ceblîstikek dil dora meharê werê çima ê Başûr ne têde ne ê Bakur têde ne çima ev ne ji vê partiya got ew dixwaziya ji ber wilo nikarê tişkî de bikê ti çare û mecal cem nima em naxwazin ti kes nêzîkê me ne Başûr û ne Bakur berhem derkevin em ê Rojava xwe birêve bibin. Kirin bike Rojava birêve bibe. Kî destê te girtiye? Lê xwe nek li vê derê ji ser serê me ekber siyasî li vê derê û tu rûniştî te roja xîretê de baz daye cihê te germa û xwarina te nanê got tu dixwê nerma û li wê derê keç û kurê camê re xwîna xwe rijînin. Yaya qondera.